Silav û rêz ji we hemû giştiyan re. Di serî de malbata Şêx Seydo û 46 ê hevalê wî û berpirsiyarê saziyê sivîl û siyasî û kedkarê kedkarê çepemeniyê hûn gişkî bi xêr hatin. Bi navê Îtîfaqa Kurdistanî silav û rêz ji we hemû giştiyan re. Îro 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 Serokê Komalê Birêz Firat zî anî ziman di dîroka Kurda de rojeka tarî ye. Ev roj ev roj berê 97 sal berê vî Şêx Seîd û 46 hevalê wî bê qanûn, bê yasa, bi kêfî hatin îdamkirin. Em wê biryarê bi tundî sermezar şermezar dikin û Şêx Seîd û 46 hevalê wî bi rêzdarî bi bîr tînin. Em Komeleya Şêx Seîd ku dozeke girîng vekiriye ji bo Şêx Seîd û 46 hevalê wî ku gora wanan bê diyarkirin cenazeyê wan radesta malbata wan bikin. Ew mesela tenê mesela Şêx Seîd û 46 hevalê wî nine. Demîn Ahmet Qaîn zî halîn ziman gelek însanê me ya wek em bêjin Seyîd Riza ye ya Seyîd Abdulkadir Abdulkadir Seyîd Abdulkadir ne ya Cîbranli Xalîd Bey ye ya Ziyad Bey ye ya Seîd Nûrsî ye ya hemû ê gora wan hatine veşartin malbata me re diyar nekin ya hemû me gişkane em Îtîfaqa Kurdistanî hetanî paşê vê dozê em em ê piştgiriyê bidinê banga me li hemû saziyê hiqûq re banga me li komeleyê mafê mirovan re em divên piştgiriyê bidin li vê doza ku Komela Şehîd Seîd Bekirê heta paşiyê em bimeşînin piştgiriyê bidinê. Tiştekî di girîng e eger kî dixwaze li Tirkiyê bibe server serî de tên Amedê divên ki em dixwazin li bûyerê gelê Kurd re rû bi rû bûn em dixwazin ji wan re helaliyê bixwazin. Duhûn Îtîfaqa Cumhur digot îro Îtîfaqa Millet dibêjiye eger kî dixwaze ji pirsgirêkê gelê Kurd re kî dixwaze rû bi rû biwe û helaliya xwe bixwaze kerem ke gava yekemîn gava hanî ziman bira Seyîd Riza, Cîbrali Xalîd Bey, Yusuf Ziya, Seîd Abdulkadir, Hecî Abdîl Bey, Bîtlisî Kazim Feyzî, Seyîd Riza, Seîd Nûrsî û bi hezaran bi hezaran kiryarên bênas gorê wan hatine veşartin serî de vana diyar bikin û cenazeyê wan mabesta radesta malbata wan bikin. Ew tiştekî girîng e. Ya girîng tişkî di heye navê mahkemê Şark İstiklal Mahkemesi. Ew girîng e. Çima îstiklal? Li dijî kê serxebûn dixwaze dewleta Tirkiyê? Dewleta dagirker li dijî gelê Kurd mahkeme ava kiriye navê wê mahkeme serxebûn lê kiriye, îstiklal lê kiriye. Îro zî serveriya dewletê divên ki em em tekoşîna duemîn pêk tînin. Li dijî kê pêk tînin? Li dijî Amerîka pêk tînin? Li dijî İngiltere, Fransa pêk tînin? Na va 20 salin dijî destkeftiyê gelê Kurd pêk tînin. Em vê siyasetê şermezar dikin. Em bana dewletê Tirkiye dikin. Hûn normalizasyona siyasetê dişopînin. Baş e hûn İsrail hetanî Ermenistan, hûn li Misir hetanî Körfezê hûn divên em dixwazin dewletê dorê li xwe da têkiliyê xwe normalize bikin. Baş e gaveke girîng e em Îtîfaqa Kurdistanî piştgirî didin lê çima hûn li her du parçeyê Kurdistan re ku hûn divên hezar sal e Kurd hevalê me nin, Kurd birayê me nin bi wan re têkiliyê xwe normalize nakin. Banga me li dewleta Tirkiyê re rokê pêş de bi destkeftiyê Kurda re bi rêveberiyê Kurda re têkiliyê xwe normalize bikin. Û ya dawiyê çavê me, guhê me li Madrîd bû. Ka ê çi biryar bidin? Dewleta Tirkiyê wek blokaja xwe ji bo Fînlandiya û İsveç rakir. Eceb! Eceb di bingehê de wî de çi bazartî çi hat? Yani em pêşiya Fînland û İsveç vedikin, eceb li Amerîka çi xas? Dijî F-16, dijî F-35, eceb wek em bên bo leşkerî bo tevgereka leşkeriya nuh li ji Rojava yan li Kurdistan nuh wek divên ya tîroja kes dixwaze em wê nizane banga me li gelê Kurd re ye banga me li her du rêveberiyê Kurdistanê re li Hevler û Qamişlê re. Îro parastina Hevler û Qamişlo yek e. Parastina Hevlerê ya Qamişlo ye, parastina Qamişlo ya Hevlerê ye. Spas, serşeva ji mal û heval.